هەفپەیمانیان نیشتیمانیە ئۆپۆزیسیۆنا سووریە کۆمیتەیەک ئاوا کرد ji bo lîkolînê derbarê wan îddiaan de bike ku dibêje Ereb û Tirkûmanê nigirê spî bi zorê hatine derkirin. Herwiha Kantûna Cezîreya ku peyedê û hevalbendên wê ragihandine daxwaz ji rêxistinên navdaletî dike ku sêredana girê spî bikin. Li gorî malpera hevpeymaniya niştîmaniya opozîsyona Sûriyê, desteya siyasî hevpeymaniyê dê civîna xwe ya duh de biryara avakirina komîteyekî ji bo lîkolînê derbarê wan îddiaan de da. Ew komîte ji çend endamên desteya siyasî, nûnerêne Wezareta Dadê ya hikûmeta demkî ya opozîsyonê, nûnerêne rêxistinên mafên mirovan, yên Kurd û yên civaka sivîl pêk tê. Desteya siyasî hevpeymaniyê diyar kir ku erkê komîteya wan ew e ku lê gelê koçber û kesên ku ji ber şer reviyane bicive ji bo ku bizanibe ka ew dixwazin vegerin navçeyên xwe yan na. Li gorî biryara wê desteyê, komîteya wan ê wê herwiha seredana girê spî û gundên derdora wê jî bike û derbarê rastiya wan îddiaan de lîkolînê bike ku dibêjin xelk bi zorê hatiye koçberkirin. Ji alî xwe ve desteya peywendiyên derveyê Kantûna Cezîreya ku peyedê û hevalbendên wê ragihandine. Nameyekê derbarê wan îddiaan de ji rêxistin û saziyên navdewletiyên mafên mirovan xwest ku sêredana bajarokê bikin û ji nîzik ve rastiyê bişopînin. Ev çend rojane ku hikûmeta Tirkiyê û hene aliyên bi ser opozîsyona Sûriyê ve îddia dikin ku YPG li bajarokê girê spî li dijî Ereb û Tirkûmanan kom ku jî pêkaniye. Lê heta niha tu belge di vê derbarê de belav nekirine.